Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu ve selam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqay gor pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Pêncê meha Cemayîzul-Axirê ji sala 1441 piştî hicreta Pêxemberê me aleyhî selatu weselam got sehê meha Çileya ji sala 2020 roja êvara Înê piştî mêja Eşayê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa he dixwînin. Ji sûretê Yûsif ayeta 104 a heta xilaseka sûret ayeta 111 a. Bi Mala Muslim û Mala Tahir re ê Mala Mezûn. Ayeta beriya wê dibê ku em dîsa bêne bîra xwe me her çiqa xwendibû jî şevê din dersa derbasbûyî de me xwend jî lê ji bo ku pê ve eleqedar e em ê dîsa dibêjin. Piştî ku qiseya Yûsif serpêhatiya Hezretî Yûsif Xwe Teala di vî sûretî de ji me re got, di serê sûret de Xwe Teala got Nehnu nequssu aleyke ehsenel qesas. Got ya Muhammed bi sebeb wehîkirina got ev Quranê em ji te re wehî dikin em ê qiseya herî spehî Em ê ji te re bêjin, Wa în kunte min qablîhî leminel gafilîn û berê tî ji gafila bûyî yanî heyja te jê nebû. Heta ku me Quran ji te re wehî nekir te ti tişt te nizanîbû. Bi wehîkirinê me te elimandî tu pê zanî. Ayetî dîsa di dawiya sûret de Xwe Teala dibêje, Zalike min enba'il gheybî. Dibê avana em mesela Hezretî Yûsif, û qiseya wî û birayê wî û bavê wî û miletê Misirê û filan. Avana ji xeberê xeybê ne. Hewadîsê xeybê ve yanî ê ku ji te ve nexuyana. Nûhîhî îleyke em wana wehî bal te ve dikin, em bi wehiyê ji te re dibêjin. Û wema kunte ledeyhim îz ecme'û emrehum Tî ney li cem wa bûyî ya Muhammed wextê ku van biraya Xebera xwe kirine yek li ser ka wê çi bêne serê Yûsif û wehum yemkurûna wana pîlan çê dikirin. Ma tî li cem wan wî got tu zanibê. Na. Wana çi qerar dan, çilo kirin, çawa kirin, çi anîne serê Yûsif ma tî nê li wir bûyî heta tu zanibê. Ê na xwe tu çawa zanî? Me ji te re got, me ji te re wehî kir. Û we ma ekserun nasî welew herasta bîmu'minîn. Û ya Muhammed, zehfê însana welew çiqa hirsa te hebe jî li ser îmananîn û bawer baweriya wan a, ku baweriyê bênî jî çiqa hirsa te û eşqa te û meyla te hebe jî zehfê însana Bîmu'minîne îmanê nayîne. Wa ma ekserun nasî zehfê însana bîmu'minîne îmanê nayênin welew herasta yanî welew çiqa hirsa te, eşqa te, meyla te, daxwaziya te li ser îmananîn û baweriya wan hebe jî dîsa zehfê însana îmanê nayêne. Nexwe zehfê însana baweriya wan bi Xuda nîna, zehfê wan a baweriya wan bi pêxemberê Xuda, bi kîtaba Xuda, bi qanûn û şerîet û û sîstema Xwedê Teala baweriya wan nîna, nexwe zehfê însana a li ser baweriya kufrê na. Hindikê însana baweriya wan bi Xuda heya, qanûn û nîzam û dînê Xwedê û sîstema Xwedê qebûl dikin, lê zehfê însana baweriya wan Bi dînê Îslamê, bi dînê Xuda û Pêxemberê Xwedê, bi kîtaba Xwedê, bi şerîeta Xwedê nîna. Naxwe zehfê însan alpey çi nin? Alpey qanûnê beşerî, qanûnê ku însan ji cem xwe ve çêdikin. Qanûnê ku Rebbil Alemîn ji me re şiyandiye ku ev Qur'ana pîroz a dawiyê ku Qur'an ji me re şiyandiya, baweriyê bi wê nakin. Henekê xwe pê dikin, wê yasax dikin, wê radikin û diçin di şûna vê şerîeta Îslamê de, di şûna wê de diçin qanûnê kafira, qanûnê Ewropayê. Qanûnê ku însana ji xwesteka dilê xwe çê kirina weke layîqliqê û demokrasiyê û komunîzmê û sosyalîzmê diçin van qanûna zehfê însana vana baweriyê bi wa tênin wa qebûl dikin û li pey wa diçin. Û ya Muhemed çiqa eşqa te hebe jî li ser îmana wana jî tu dixwazî ku îmanê bênî jî lê belê zehfê wana îmanê nayênin. Û wema tes'eluhum aleyhi min ecrin û li ser teblîgata vê Quranê jî tu ti ucretekê, heqdestekî tu ji wan nastênî. Yanî tu ne bi heq ji wan re dibêjî. Yanî belaş tu ji wan re dibêjî. Tu nabê wela heta ku ez vê wehya Xwedê, vê Qurana Xwedê ez ji we re bêjim ka ucreta min, heqdesta min bidine min, Ez ê ji we re bêjim, na tu tu ucretekî ji wan naxwazî. Yanî eva ku îmanê nayênin, ne ji ber ku tu tiştekî ji wan dixwazî êdî bi wan giran tê li xwe êdî bi milê wan giran tê xwe nadine ber îmanê nayênin. Na mesele ne ew e. În huwa îlla zîkrun lil alemîn. Ev Quran ne tu tişt e. Ji waaz û nesîhetê pê ve ku şîret û ders û îbret in bîranînê ji kê re? Lil alemîn e. Yanî ji alemê re îbret in, ders in, waaz in û bîranîn in. Quran ev e. Belê. Ve keeyyin min dabbetin fis-semawati wel-ardî. Min ayetin erê. Ve keayyin min ayetin Dibe gelek ayet û nîşan û delîl hene li ser wehdaniyet û yekîtî û ezametiya Xwedê Teala. Gelek ayet hene. Ewil min got çi? Te got dabbetin. Em got dabbetin. Min xelet kir. Ve keayyin gelek Min ayetin, gelek ji wan ayet û nîşanê ku dîlaletî li ser wehdaniyet û yekîtî û ezemet û mezinatî û qudreta Xwedê dikin. Gelek ayetê wilo nîşanê wilo hene, Fis-semawati wel-erdî, di asîmana de û di erdê de gelek delîl hene. Yemurrûne aleyha, di ber wan Ayeta re derbas dibin yanî wan ayet û nîşan û delîla dibînin ne ku nabînin. Lê wehum anha mu'rîzûn lê belê berê xwe jê diguherênin yanî wan dibînin jî lê di wan de nafikirin, tefekur nakin. Berê xwe jê diguherênin, pêça xwe nadine wan, îbret ji xwe re ji wan nastênin. Naxwe ava ku kafir Îman û baweriyê bi yekîtiya Xuda, bi mezinatî û ezemet û qudreta Xuda îmanê nayênin. Ne ji ber ku delîl di destê wan de nînin. Ne ji ber ku ti delîla nabînin. Loma înkara Rebbil Alemîn û yekîtiya wî û xaliqtî û Rebbîtî û îlahtiya wî înkar dikin. Ne ji ber wê ya. Dibînin zehf in lê belê pêça xwe nadine wa, berê xwe ji wa dizîvirênin, berê xwe ji wa diguherênin û di wa de tefekur nakin. Ji xwe ji xwe di vê esra me de ayetê ku yanî vê esrê însan bi ser ve bûne, tiştê ku Quranê 1400 sal berê gotî, Û êdî niha ji nû ve însan hindo hindo bi ser wana ve dibin, wilo bi hezara bi milyona hene û dîsa însanê vî zemanî hê jî xwe ji ware ker dikin û xwe ji ware kor dikin.